Çi bûyer biqewime jî wê dengê rastiyê nikaribin dengê rastiyê qut bikin, nikaribin rastiyê ku niha li ser erdê têne kirin bixetmînin, nikarin ku berxwedaniya gel, berxwedaniya şervanan nikarin qut bikin. Rastî jî îro çimkî karê ku her kesek di vê derê de dike îrade ye. Ger îrade hebe wê serkeftin muhtemel çêbibe. Ama rojnamevan li hember wan dibin bend û em dibînin jî yanî bi dosyeyên xwe, bi qelemên xwe, bi pênûsên xwe, bi kemîreyên xwe, bi hişmendiyên xwe demokratîk dixwazin em bibin dengê gelan bidin pêş yan jî em bibin dixwazin wek me gotî rûyê dewleta Tirk ya faşîst ya rast em bibin aşkere bikin. Lê ev jî em bibin li kêfa dewleta Tirk nayê lewma jî her tim û yanî her tim êrîşa xwe li ser rojnamevanan dike. Şehadeta van hevalan helbet bandorekî wê xemgîniyekî di dilê her kesekî de ava kir. Ji ber her kes jî hevdu nas dike li vê derê. Helbet hevaltiyekî me jî çêbûye bi hevalan re, naskirinekî me jî heye. Armancekî û dozekî me yê yek heye bi hev re. Li hember vê yekê jî her çiqas xemgîniya me tê jiyankirin lê cesareta me zêdetir dibe. Êdî ev kîna me li hember dagirkeran zêdetir dibe ku bi vê yekê ve jî tu carî ev pênûsa rastiyê nayê nayê şikandin. Ev doza me tu carî jî nayê tunekirin. Em jî bi riya vê yekê jî dibêjin ji her dagirkerekî re, ji her çeteyekî re ku dixwaze rojnamevanan hedef bigire, dixwaze dengê rastiyê hedef bigire, tu carî jî bi şehîdxistina rojnamevanan hûn nagihînin armanca xwe.